Adem Sönmez li navenda Mûşê xwediyê dikanek amûrên elektrîkê. Ew li gel dikandariya xwe di şevin rojên xwe de jî bi wênekêşiyê re mijûl e. Di heyamê pandemiyê de ji ber temenê xwe ewî nekariye derkeve derve û wêneyan bikişîne. Ji ber wî jî ewî mala xwe zivirandiye galeriya hunerê û wêneyên ku bi salan e kişandiye di galeriya xwe de radestî çavên welatî û geştiyaran kiriye. Zaretiya xwe da, di genciya xwe da, di xortaniya xwe da min teknolojî, radyo, fotoğraf, van tiştê han tev bala min dikişand. Evana çi ne? Di wê demê da teknolojî kêm bû, tune bû, yek mala da radyo hebû filan. Evana bala min dikişand. Piştî zemana ku ez çûm eskerî min makinek istendi bû. Bir makinekî îbtidayî bû çavê me istendi bû. Şey fotoğraf dikişandin, hêm bûm. Destpêka salê heftê yek, heftê du, heftê sivê arê da. Salê heftêyan da destpêka min çê bû. Hebûna wênekêşê Kurd û dengê deklanşorê hevalbendê hev yên salan e. Çîroka wî ya wênekêşiyê jî ji mereqek zarokatiyê dest pê kiriye û hêjî dewam dike. Ji bo ku jiyana min ji gund hatibû, ji qirsalê hatibû, min mereq dikir ev jiyana me ça bû. Ev jiyana xaniyê qurbe, xaniyê tendûrê mala me ji wê hebû, ez artiya min ji wê da derbas bû. Îja piştî ku min fotoğraf hêm bûm, bu ez ê vê jiyana hanê belki vê jiyana han bikişînim, min ewa wêya kir. Min ew zaf balan bikişand ew jiyanê. Ewil biz Mûşê dikişand, gundê Mûşê dikişand, navendê Mûşê dikişand, piştî ez min dest pê kir ez geriyam. Ez geriyam, çûm Bitlisê, çûm Wanê, çûm Qersê, Erzurumê, Amedê, Urfayê, Antepê, Hakkari'ye ez gelek geriyam li van dera. Li pey fotoğraf ez geriyam. Wêneyên cûr be cûr yên xweza û jiyanê ji destên Adem Sönmez derketine û heta niha ewî bi dehan jî xelat wergirtiye. Pêşenge gele vekirin. İstanbul'ê vekirin, İzmir'ê vekirin, Aydın'ê, tamamê gele şehrê Türkiye'ye ku hat pêşane min pêşenge gele vekirin. Pêşwazî vedbûn min wênê xwe dişand, min kîjan dişand, gişka xelat disandin. Çünkü wênê ku min dikişandin, wênê çawa dîtiye wisa kişandiye. Tiştekî min şey nedikir, filan tiştê dayînê mînan niha Photoshop tune bû, tiştine bû filan ve film dikişandin. En fotoğrafê ku min ejman ku min kişand ez pê gelek kêfxweş bûn, ew fotoğrafê qîzekî genç di ber küçük, ber agir sekiniye. Ew rengê wî agirî daye rûyê wê bi rengê agir. و سور بیا کشیه او یا منابع دانی نابع فوتوگرافیم دانی رنگ آگر او ان ایک و پیش عجبم پی که خوش بود او تی ای تندور تنی پشتیمی فوتوگراف نمرود çünkü fotoğraf نمرود از گله کتم پی bu پیش fotoğrafa مج کار خو ج حیات خو ji hayata zarê xwe, jina xwe, mala xwe, îşê xwe min gelek fedakarî ji wan kir, ez çûm pey fotoğrafa diçûm. Wênekêşê Kurd ana heftê du salî ye û ew hêjî bi makîneya xwe li pey çîrokên jiyanê ye. Jiyana berê min zav kişandine, ji vir hajî jiyana modern heta ku ömrê min têrê bike, ez dixwazim wêya bikişînim wana bînim ba hevdû. Berê jiyan ev bû, niha jî wiha guherî bi vî şeklî jiyan çê bû. Abdulselam Akıncı Rudaw, Muş.